Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me şervanên Qesedê û YPJ'ê li Berndava Tişrîn û Pira Qereqozaqê berxwedaneke dîrokî li hember êrîşên dagirkeriya Tirk raber dikin. Bi vê yekê jî bi hezaran xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê berê xwe dan bendavê û li wê derê piştgirî dan Qesedê. Peyama xelkên herêmê ew e ku gerek êrîşên dagirkeriya Tirk li dijî bendavê rawestin ji ber ku bendav bendava tevahî Sûriyan e û pêdiviyên jiyanê yên welatiyên Sûrî dabîn dike. Ji ber vê yekê jî xelkên herêmê bi taybet xelkên bajarê Qamişlo êdî dest bi avakirina tabûran dikin û bi şerê gelê şoreşgerî parastina mal, tax û bajarê xwe dikin. Em ê berê xwe bidin nava komînên bajarê Qamişlo û herwiha piştgiriya wan ji bo Qesedê û helwesta wan ji bo van êrîşan nas bikin, bi me re bin. Merhaba ji te re. Hela ser çawa. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Zehra Ebdulkerîm e. Ji bajarê Qamişlo. Ji bajarê Qamişlo me. Yanî niha ev zêdetirî mehekê ye ku şervanên Qesedê û YPJ'ê li bendava Tişrînê û Para Qereqozaxê tevahî êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê li wir têk dibin. Bi hezaran xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî berê xwe dan bendava Tişrînê da ku piştgiriyê bidin Qesedê. Hûn wekî welatiyên bajarê Qamişlo li vê derê piştgiriya we ji bo Qesedê mirov dikare çawa raber bike? Rastî jî ev demeke şer çêdibe benda Tişrînê. Wek bajarê Qamişlo wek jin em rastî jî gerek em ne yanî em bêjin jin tenê gerek tevayî miletê Rojava rabe ser piya. Wek Qesedê jî zarokê vî miletî ne. Em piştgiriya we bi çi rengî bikin? Riyê meselen em her ne wê derê piştgiriyê bidin we ser Seda Tişrînê. Meselen niha li vê derkê jî piştgiriya Qesedê bi avakirina tabûran dikin, welatî bi xwe bi xwe derdikevin parastina mal, tax û bajarê xwe dikin. Ê rast e, tê hêza cewherî hebû, hêza cewherî jî berî em wek dibêje tabûra çêbikin, metha de taxa de jî berî destpêka şoreşê jî yanî tê berî hingî sîleh mer nebû, bes çawa me bi dara me şer'ê xwe kolan kolan me me parast. Wexta şer çêbû îde mecbûr bûn hêza cewherî çêkirin. Piştî hêza cewherî çêkirin me taxa de me grûpê xwe wek komîne de me grûp çêkirin her keskî rabû haristiya taxa xwe kir. Bi rê wê rê çêkir. Piştre vê ca teyî ev şerê ha çêbû em mecbûr in li ya me ya eskerî çû bendava Tişrînê wek dibêjê parastinê bike rabû me me elana Tabûrê xwe yê Tharata de çêkir. Di di vê demê de ew hat tabûrê Tharata wê de meselen wê hem wê destekê bidin şervanê Qesedê wê li wê derê grûp grûp jî wê her ne wê dê jî qismekî mênê dibêjê wê li vê dê jî taxê xwe wê parazin. Taxa parastinê. Yanî niha wek te jî anî ziman ji destpêka ku şoreş li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî dest pê kir, xelkên deverê tevî ku çek di nava destê wan de tune bûn jî hem parastina tax û mal û harê xwe û bajarê xwe kirin. Îro jî eynî dîrok xwe dubare dike. Îro jî dîsakê dagirkeriya Tirk êrîşê xwe li ser herêmê zêde dike. Xelkên vê derê dîsa jî derdikevin parastina tax û bajarê xwe dikin. Ev yek hevgirtinek çawa ava dike di nava Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê? Rastî jî milet jê berê belkî jê me gelek cara wexta me taxa dikir geleka jê henekê xwe jî me dikir. Yarî rastîkek heye henekê xwe me dikirin digot mêzîne taxa de wê dirajine dara wê çi ji me re bikin. Bes hingî jî Me gelek tiştê xirab me sekinandin. Bi wê riya wê darî de me tax tax de me gelek tişt sekinandin jî. Yanî heme dizî çêdibû, kuştin çêdibû di şar'a de fewda ke em bêjinê de tevlîhevîk hebû di şar'a de. Hingî hate xwestin em rajin sileh nebû me raşte dara. Bes niha dema wexta Tişrînê de şer çêbû di. Rastî jî miletek weke dibêjê Heyecanek ware çêbû, hevgirtinek çêbû. Gelek cara me xuta me me digot berê şerê me dikirin niha ew însan hatin dora me ji ber ku em ê taxê xwe û welatê xwe biparêzin yanî gihaye hedekê îde dibêjine besa. Heta vê dirê besa îde em bilanê me heta kengî wê Tirkê îde hicûm kin me û zarokê me wê zarokê me bikujin wê wê welatê me weke dibêjê talan bikin. Ê gihaye îde em milet îde hevgirtinekî çêdikê xwe gihandiye piçîkê. Erê em dibêjin te belkî Hinek jê hena fikrê wa cuda ne bes ew ê fikrê cuda jî îdi hatiye li me îda vegerandinek cem me çêbûye. Ew kesên ku fikrê wan cuda banga we ji war çi wek welatî? Em baka banga me em bêjin welat welatê me hemû wa ye. Yanî ne yê bê em bêjin yê me ereb jî nav me de hene, fikrê cuda di nav me de hene, mesîhî hene, ereb hene. Em banga me jî ji wa re heye. Ew werin destê xwe bikin destê me de, em vî welatî rakin, em biparêzin ji dagirkeriya Tirk re, em bêjin îde bes e, yanî îde bêjin welatê me ye, îde em hevdû bigirin îde bes e. Wek bêjin em yekîtîkî çêkin bes e. Niha te behsa pêkhateyên din kir. Niha di çeperên şer de jî li Bendava Tişrînê Kurd şer dikin, Ereb in, Suryan in, Aşûrî ne, yanî ji gelek pêkhateyên herêmê di nava şer de ne. Ev hevgirtina ku pêkhateyan daye avakirin, bi yek rihî niha çeperê şer de li pişta hevdu digirin û bi hevdu re şer dikin. Hûn vê hevgirtinê çawa dibînin û û ji bo vê hevgirtin xurtir bibe pêwistî bi çi heye mesela? Hevgirtina rastî qewetekî çêdike. Ev qewetekî çêdike em dikaribin dijminê xwe dijminê xwe bidin erdê. Banga me jî heye, banga me wek dibêjê çi pêkhatinê dinyayê, em weke dengekî bigihênin dinyayê, em bêjin ve em hene, bi hemû pêkhatinê Şimal Şerq Sûriya de em destê xwe dikin destê hev de, îdî besa yanî besa ji birakujî re, besa ji dijminayatiyê re, besa ji tirka re me heta kengê wê tirkê îde wê hicûmî ser me bike weke dibêjê yanî. Yanî ez niha vê pirsê jî bikim, xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê niha bi hezaran li Bendava Tişrînê ne. Yanî tevî ku dagirkeriya Tirk em dibînin ku êrîşî derdora Bendava Tişrînê dike, lê em nabînin yanî xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji wan êrîşan ditirsin. Terzî wê yanî bi moralekî xurt dîlana xwe dimeşî digerînin li wê derê, yanî moralê wan xurt in, dirûşmên berxwedanê berz dikin. Yanî hûn vê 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 îradeya hanê û vê berxwedana ku niha li Bendava Tişrînê dibînî çawa dibînin? Ê rastî jî heqîqetek e yanî ew dema berê û dema niha gelek ferq heye. Ne kurd kurdê berê ne û ne ev fikrê cudayî jî ne weke berê ne. Heqîqetek nas kirin yanî. Heqîqetek nas kirin vê vê tevgerê vê Qesedê kedek de, te'bek de lewmanê ew jî wek dibêjê weke heycanekî çêdibê diçin seda Tişrînê ew jî dibêjin îde bes e. Di dawî de gotina we yan jî banga we çi ye? Dixwazin wê gotina bikin. Ê rastî jî banga me ji miletê me tevayî re here em destê xwe bikin destê hev û em weke dibêjê hevgirtinekî çêkin wexta te hevgirtinek çêke te yekîtîk çêke îde ti kes Ti welat nikarine te. Yanî yekîtî hevdugirtin e. Hevdu weke dibêjê welatekî azad wê çêbibe. Welatekî ji te re bêjim weke dibêjê wê gihê azadiya xwe yanî wexta tu yek bî ti kes nikarê te. Yanî dinya çiqa xwe ser bi te bike yek nikarê te. Gelek spas bo te. Sax. Sax. Merhaba ji te re. Hele ser çava. Em te nas bikin dest pê. Navê me Peyrûz Ebrahîm e, ez ji bajarê Qamişlo me. Niha yadê şervanên Qesedê, şervanên YPJê li Bendava Tişrînê yanî hemî êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê li wê deverê têk dibin, berxwedanak li wê dêkê tê kirin. Wekî xelkên bajarê Qamişlo piştgiriya we ji bo zarokên deverê, zarokên ku niha li Bendava Tişrîn û Qereqozaqê şer dikin, nahêlin ku dagirkeriya Tirk nêzîkî bendavê êdî bajarên din ji Bakur Rojhilatê Sûriyê dagir bike çi? Belê rast e, li bendava Tişrînê ev fetreke şerekî giran dest pê kiriye ser miletê Kurd. Her pêkhatiyê di Rojavayê Kurdistanê de. Bi rastî ji bo Qesedê îro dibê weke gotî şerê gelê şorişgerî. Îro em ketine vê vî şerê gelê şorişgerî de. Yanî em bajarê Qamişlo em hemû piştgiriya Qesedê bikin bi qeweteke mezin û bi coşeke mezin em piştgiriya Qeseda xwe bikin gelekî baş e. Û we di vê meş Qamişlo derdikevin diçin yanî bajarê Seda Tişrînê yanî diçin ji bo milet. Û qeseda me bi rastî şerekî giran dike û û bi qewet dike û roniya çavê me ye û gelekî em pê bi kêfxweş in. A. Yanî ew çûyîna xelkên vê dekê, xelkên Qamişlo, xelkên Amûdê ne, xelkên Dêrikê ne dirin bendava Tişrînê. Çi qeysî girîngiya xwe heye, çi qeysî derûrî ku herin wê dekê, piştgiriyê bidin Qesedê? Xwedê wextê ku diçin wê dê qeseda me weke gotî heyecaneke mezin didê we, moraleke mezin didê we, weke gotî dibê ev ev piştgiriya me dikin hem ji rexê qewetê ve, hem ji rexê xwarinê ve, hem ji rexê lostîkê ve. Yanî moralekî mezin didê qeseda me ye û divê em ne bi tenê ne, yanî milet hemû li pişta me ye û em bi hevdû re wilo şer bikin û em li pişta hevdû bin û em alî hevdû bikin. Yanî niha gelek pêkhate di nava qesedê de li bendava Tişrînê şer dikin, Kurd in, Ereb in, Suryan in, gelek pêkhate ne. Hûn vê hevgirtina civakî ava ku ku dayî avakirin Qesedê di nava çeperên şer de çawa dibînin? Ev avakirina ku dayî avakirin gelekî yanî tiştekî baş e ji me re piştgirîke mezin e, qeweteke mezin e her pêkhatî ê di Qamişlo de di Rojavayê Kurdistanê de weke pêkhatiya Ereb, weke ê Suryan, weke ê Çirkes yanî her keskî di vê di vê Rojava de di nav Qesedê de cihê xwe girtiye. Yanî rolekê mezin şerekî giran dikin hemberî va DAIŞ'ê hov, hemberî va hicûmê tirka ku tê ser me û bi teyara xwe bi hawinê xwe yanî gelekî baş e ev piştgirî ji bo qeseda me. Ji xwe xelkên Qamişlo jî seferber bûn, tabûr ava kirine, parastina tax û malê xwe dikin. Hinek dayik jî pir hene ku xwarinê ji qesedê re amade dikin, xwarinê şervanan re amade dikin dibin çeperê şer. Yanî tu vê hevgirtina civakî çawa dibînî? Ev hevgirtina civakî jî berî çend roja me jî li meleba Heysem Kuço me sê tabûr ava kirin weke jin, weke jinê di taxê de û weke xortê di taxê de me sê tabûr ava kirin ser navê Şehîd Baran. Û û tevayî jin jî tê dibûn, yek jî ez jî ez hêza cihwerî me, em ê vera derdikevin parastinê û me gotî jin ew jî hinek me veqetandin ji bo xwarinê û hinek ji bo hêza cihwerî em bi şev derdikevin û me tabûrê xwe ava kirine, yanî tiştê ji me bê xwestin em ê bikin yanî. Yanî ev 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 kar û xebatên ku tê kirin li ser mistewa şerê gelê şoreşgerî yanî ew şerê gelê şoreşgerî tê kirin. Yanî heta çi astê dê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi vî şerê gelê şoreşgerî rabin dê piştgiriyê bidin şervanan? Di vî şerî de yanî ji biçûçka heta mezina rabûne li pey qeseda xwe yanî qesede bi rastî heyecaneke mezin vê neqlê girtiye û bi coşeke mezin ji zaroka heta Ta kalê 70 salî xwe dane pişta Qesedê. Qeseda me yanî em pişta wê nakê bernadin. Em gihane astekê ku em heqekî xwe bi dest bixin û em jiyaneke xweşik bieyşin û em Kurdistaneke azad em bikin. Di dawî de banga te ji ew şervanên li wê derkê, niha xelk li wê derkê ne bi hezara xelkên sivîl çûn wê derkê, banga parastina bendava Tişrînê dikin, banga rawestandina şer dikin. Banga te ji war çi ye? Banga min ji war e, yanî em dibê qewetê bidin qesedê û ji pişt qeseda xwe nevegerin. Yanî em bi heyecaneke mezin em pişta qesedê bigirin û em hero yanî ê ku betilî hinke dî herin piştgiriya qesedê bikin û çavê me li wa bê, xwarin bê, av bê, birîndarik bê, em bi qeseda xwe ve rabin. Gelek spas bo te. Sax bê, Xwedê emrê te dirêj. Merheba ji te re. Sir çava. Çawayî tu baş î? Baş im sir sira û sir çava li sala. Dest pê kem te nas bikin. Navê min Sîham Osman e. Ji bajarê Qamişlo. Ji bajarê Qamişlo me. Niha berxwedanek tê kirin. Berxwedana wekî ku nav lê tê kirin hebûn û tunebûnê. Dagirkeriya Tirk bi hemî hêza xwe ew çeteyên xwe êrîşî Bendava Tişrînê dikin, dixwazin Bendava Tişrînê bigirin ji bo ku dagirkeriya xwe di nava herêmê de zêde bikin. Li hemberî wê şervanên Qesedê ne, şervanên YPJ'ê ne, zarokên vê herêmê ne parastina bendava xwe dikin, nahêlin ku dagirkeriya Tirk dest deyne ser bendavê ji ber ku Bendava Tişrînê xwarinê va xwarinê avê pêşkêşî gel dike, kehrebê pêşkêşî gel dike. Ji ber vê niha em dibînin xelk jî li wê derkêne. Bi hezaran xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê li wê dikê banga rawestandina êrîşan li ser Bendava Tişrînê dikin. Wekî xelkên bajarê Qamişlo hûn çawa piştgiriya vê berxwedanê û van şervanan dikin? Ji xwe heta rojek ji emrê me heye em qesedê ber Seda Tişrîn ber nadin, em ê li pişta qeseda xwe bin. Em ê bêjin şerê hebûn û tinebûnê ye. Şerê hebûn û tinebûnê ye îro. Em yanî qesedê seda çitîn seda me ya, ya qesedê ya, ne ya ya tirka ya. Gotê bi êrîşê hovane tê, êrîşî qeseda me dike, êrîşî yê sifîr dike, êrîşî yanî êwa dike. Yanî em qebûl nakin. Ji biçûkê me heta mezinê me em perwerdekirî ne. Em qebûl nakin. Em ê rajin sîlaha em ê çin piştgiriya qeseda xwe dikin seda Tişrîn. Em ji Erdogan re qebûl nakin. Yanî niha wekî xelkên vê derkê ê Qamişlo jî tabûr ava kirin, dayikên bajarê Qamişlo tabûr ava kirin, ew bi xwe derdikevin parastina mal û taxên xwe, bajarên xwe. Wekî ku me dît ji destpêka şoreşê vî jî dema ku nih şoreş li vê derkê ava bû jî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dayikên bi temen derdiketin parastina tayê xwe dikin. Îro em dibînin eynî carekê din jî şerê gelê şoreşgerî li vir tê kirin. Yanî heta çi astê ev şerê şerê gelê şoreşgerî dikare piştgiriya qesê di çeperên şer de bike? Em niha rastî jî em çi qa ro bi rojane em şev û bi ro em dikin yek em narazin. Em parastina xwe dikin, em çin komînê xwe, em li komînê xwe yanî me nuqte nuqtê me hene, komînê me hene em diçin yanî em digerihin Em piştgiriya qeseda xwe em dikin, em yanî em derdikevine parastinê, heta ji me bê jî em texsîr nakin, komîn komîn. Heta niha jî me tabûr jî ava kirin li komînê xwe, em tev de jin û xort û tev de zilam me destek daye hevdu yê yê me yê Siryanî û yê Ereb, birayê me yê Ereb tev de em tev de ji xwe yek in. Yanî ev wextê niha dibêjin ev welat welatê me tev de ye. Nê qesedê yanî hemû, ne yê Kurda tenê yanî em hemû dibakine hemû em bê werin em ê tev de piştgiriya qeseda xwe bikin înşela qesedê nakeve em pişta wan e. Yanî ev sîstema ya ku avakirina tabûran û derkevin parastina xwe sîstem çawa ye? Di riya komînê re ye? Minawibe çawa ne? Çawa derbas dibe? Bi riya komîna ye. Her sê komîn me kirine yek, me li wê de tabûrê xwe ava kirên, me navê ev şehîdê me got niha li Qesedê Seda Tişrîn şehîd ketine me navê ya rakirine. Şehîdê me jî nayêne ji bîr kirin, me navê ya rakirine, bi tabûr me ava kirine, heta bi jina, bi zaroka hemûa jî raştine sîlahê xwe ku em ê li pişta Qeseda xwe bin. Heta Em ê li pişta qeseda xwe bin, em ji xwe qesedê nakeve înşala serkeftiye qesedê. Wextên bê qesedê mirarê me jî qewîn dibin yanî xurttir em dibin. Niha xelk bi hezara li wê dekê ne wekî ku me daxuyanî kirin. Ew heyecan, ew moralê xelkê li wê dekê çawa dibîn? Tevî ku êrîş li derdorê bendavên û ew jî li ser bendavên. Li wê dirê jî yanî Êrîş têne kirin bes naşkihin. Yanî çaviya naşkê. Bila Erdogan nebêje zê aşkênim. Tavêjê, tavêjê, tavêjê yanî yê me ne qesedê me tavêjê yê milet bes em naşkin ti ca qesedê naşkê. Ew çiqa bavêje em ê bêhtir xurttir bin. Û Sedat Şirîn naçê. Bila Erdogan bas zanibê. Em jê re nahêlin. Dawî di banga te, daxwazên te, piştgiriya te ji bo qesedê çi ye? Bang da min, piştgiriya yanî ewa min ez dibêjim en bakine hemûa hevalê me yê yanî erda yê ku li vê dirê çi birayê me ereb. Çi birayê me yê Siryan û çi hevalê me yên yê me yê Kurd em dibêjin werin bila biratiya Kurda jî çêbê. Di vê dirêj îro hatiye gihaye ber devê me, fêkê me hatiye ber devê me. Bila tev de werin xwe bikine yek. Yanî me me yeqîn nedikir gorê bigihê yanî halo çêbibê. Ve halo bila tev de werin bikine bibine yek em bang ne hemû em bê werin bila yekîtî çêbê. Yekîtî yekîtî em pisgiriya qeseda xwe bikin. Qesedê nakeve îşallah. Nakeve wê bi ser keve îşallah. Eyvallah. Gelek spas. Sax bê. Merhaba Şere. Helo serçava. Em te nas bikin. Nîrûz Elî. Em ji wê yekê de dest pê bikin ku niha li bendava Tişrînê dagirkeriya Tirk êrîşên xwe li wê deverê zêde kirî bi taybet ku piştgiriyê dide çeteyan ku li wê derkê dagir bikin. Li hemberî wê şervanên Qesedê ne, YPJ'ê ne berxwedanîkê li wê derkê dikin. Tevahî êrîşên dagirkeriyê li wir dişikînin. Li aliyekî din em dibînin xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hezaran niha li bendava Tişrînê ne. Tevî ku dagirkeriya Tirk êrîşî wê derê dikin, êrîşî derdora bendava Tişrînê dikin. Lê xelk moralê wan bilind e. Xelk yanî ji ê peyamekê dide ku dibêje em ji êrîşan natirsin, em daxwaza me êrîş werin rawestandin. Wekî xelkên deverê, xelkên herêmê piştgiriya we ji bo Qesedê mirov çawa dikare raber bike? Em tim dizanin yanî Êrîşên Tirka ne van dema de ne êrîşên Tirka ji destpêka şoreşa di Rojava de ya Sûrî de jî êrîşê Tirka nehatine sekinandin ser xesetin me li bajara bajarokê me û ser axa me. Îro me zanîbûn ew çetana derbasî Efrînê bûn, Serêkaniyê bûn, Girê Spî bûn, bi hiqasî tedeyê li miletê me kirin, hiqasî êrîş dan. Diziya malê wan kirin, wan talan kirin, hemû miletê me li wir koçber kirin, ana di muxeyematan de ne, medresa de ne. Em zanin bê ev çetana xayeta wan çi ye û Tirkî ji bo çi piştgiriya wan dike. Îro ji ber wilo jî pir şer in dijwarî li ser alanê me dikin. Miletê me îro piştgiriya Qesedê dikin. Qesedeya me pir berxwedaniyek li ser bendava Tişrînê kiriye. Îro bûye dîrok di nav dinyayê gişî de û milet Îro di giş derketine ji bo piştgiriya Qesedê bikin. Ji ber îro em tev dizanin ê navê çi ye hedefa Tirkî û evan çetana giş çi ne. Tirkî dixwaze bêtir erda bigire ê me û yanî me re bêje çilo li ber ber xwe fire bike ji bo vî miletî giş têx bin destê xwe de. Em zanin siyaseta Tirkî çi ye û Erdogan çi hedefê wî ji ji van êrîşa ye. Temen îro miletê me îro îro tev di giş derketine û em dibînin jî ser televîzyonan jî dibînin jî û vê dekê jî milet dibê em ji dev qeseda xwe naqerin, em ji dev YPJa xwe naqerin, em ê piştgirtiya wan bikin heta rojê dawî. Em dibînin dayikê me, ciwanên me, zilamê ên bi emr mezin giş tev di milê xwe didin hevdu û tev di ruxmî êrîşa ruxmî em dibînin teyare hiqasî davê ji vî miletî em li tena paş ve nagerin. Em gelek hevalên xwe jî ji diştexilin ê çûne û ê hatine, gotî em ji top û teyarî em natirsin. Ê me îro me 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 mirin dayî ber çavê xwe. Ji ber in wiya bera Erdogan wê îro wê ser çîka me re derbas bibe. Yanî divê em îro piştgirtiya qeseda xwe bigirin. Îro Erdogan dibê ez ê vî miletî ê yekcarî dibê tewxan xestin Kurdan jî dihedidîne, dibê ez ê wan tune bikim. Ê îro ev milet dibê em tu derbas nabe tu me gişa tu net bikijî em nahêlin tu îro derbasî xaka me bibû tê êrîşî qeseda me. Yanî ji destpêka şoreşa Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê ku dema ku dest pê kir me dît xelkên deverê yanî tevî ku ew qeysa imkaniyat tune bûn ew qeysa çek di nav destê wan tune bûn derketin parastina mal, tax, bajarên xwe kirin. Îro bi eynî rihî em dibînin ku xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê dîsakê tabûra ava dikin, Parastina mal, deverê li xwe dikin. Di eynî demê de jî bi hezaran berê xwe dane bendava Tişrînê daxwaza rawestandina êrîşan dikin. Yanî em dibînin ku rihê şoreşa yan jî rihê destpêkirina şoreşa Rojava careke din xwe dubare dike. Mirov dikare vê çawa binirxîne? Îro ev milet yanî bi rihê Şerê gelê şoreşgerî îro parastina alanê xwe dike, parastina hêza xwe dike, piştgirtiya hêzê dike. Ji ber em zanin îro em tev di em vê şoreşê rabûn rabûn û me dîtiye. Me ji destpêkê dê me tev di miletê me, bajarokê me, sivîlê me gişa rahiştin sîlah. Kişa got ku em di wecihê êrîşa Tirkiyê em ê ji tev de bisekinin û em zanîn îro pir grûpa çêbûne, pir di nava taxa de, di nava bajara de, di nava gunda de pir miletê me hatin dawa tevlîbûnê bikin, bê parastina bajarokê xwe bikin. Îro qesedê li cebha pir hevalê me berxwedaniyek mezin didin ku em ê jî di nava lanê xwe de em ê jî îro îro em ê jî parastina taxê xwe bikin. Em pir yanî tevlêbûn pir çêbûyî û em heya niha em giş tev jî dibînin. Yanî tevî ku êrîş hene niha em dibînin ku pêkhateyên deverê bi taybet Kurd in, Ereb in, Siryan in, Aşûr in di nava yanî bi yek rihî di nava çeperên şer de ne. Beriya çend rojan me dît ku şehîdên Suryana jî çêbûn. Vê hevgirtina civakî di vê dema asteng de yan jî di vê seferberiya hanê de hûn çawa dibînin? Ê temam ev em wek em zanin di temamî Rojhilat û û Bakur û Rojhilatê Sûriyê hemî pêkhatîn tê de henên Kurd in, Ereb in, Siryan in. Em yanî ji destpêkê de destê hev girtinê û heya roja îro. Heya di hêzê me yî Qesedê de jîn hemê hevalên me ji ber bê şev yanî pêkhatiyên Ereb şehîd ketine, pêkhatiyên Siryan şehîd ketine, mil mil bi Kurdê me re ne. Îro Erdogan derdikeve dibê Qesedê êrîşî alanên Ereba dikin, êrîşî cînin zat çi dikin. Yanî ji xwe re hiceta û çika derdixin. Bes îro miletê me bi destpê ji ewila jiyanê de bi yanî bi hev re jiyan dikin heya roja îro. Zanin yanî çi hedefa dewleta Tirkî yê îro. Ji ber wilo jî em em dibînin hevgirtina milet pir heyî li vê dekê. Û ser em bi rastî jî em ser Çika netewa demokrat jî heme milet nas kiriye û fêm kiriye ev çikaya û biratiya gelan heme milet jî pêk tîne û îro nas kirine bê rewşa li alî Rêberiya Xweser çiloyî û bê rewşa li cînên din li nava Sûrî din ha çiloyî. Niha yanî li aliyekî hevgirtina gel, li aliyekî pêwistiyek heye ku Kurd jî xwe bikin yek, yekîtiyek nav mala Kurdî, helwesteke Kurdî ya yekgirtî hebe da ku Kurd jî di vê dema hestiyar de mafê xwe bigirin. Di vî alî de bangê we çi ne? Bi rastî jî evaya bangê hemê miletê me tev divî dixwazin kurdê me bi taybetî in û nîskayek çiyê bibê em hemgiş bi dengekî û bi û bi birayekî em tevlî Sûriya a nêh bûyê tevî piştî ketina nîzama Beis Îro divê em hevgirtinek me hebe ji bo em zanibin em bi dengekî em çilo xwe bigihînin vê mesela bên em bên vê nîzama nih ya li Şamê hatiye da. Gelek spas. Sax be çava. Merheba ji te re. Ehlen ser çava el û sehlen. Em te nas bikin dest pê kin. Ednan Ebû Selîm. Ji bajarê Qamişlo. Bajarê Qamişlo. Yanî niha li bendava Tişrînê îro şerek wekî yanî wek xelk nav dikin şerê hebûn û nebûnê yê di wê dekê de. Qesedê li wir parastina bendavê dike. Bendava ku av û kehrebê ji xelkên herêmê re dabîn dike. Em dibînin xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji berê xwe dan wir. Niha bi hezara xelk li wê dekê ne. Daxwaza rawestandina êrîşan li ser bendavê dikin. Dibêjin bendav bendava me yî. Wekî xelkên bajarê Qamişlo piştgiriya we ji bo berxwedana ku niha Qesedê li bendava Tişrînê dike çi ye û ya dinê jî moralê xelkê li wê dikê hûn çi piştgiriyê didin wan? Ewilî em spasiya we dikin. Ewilî em îlem hekê ser ser Qesedê em ê bidin yanî. Qesed îro çi ye yanî? Qesed Ne ne şerîheke mueyyen e, ne tabiî eşîrekî ye, ne tabiî tenzîmekî ye. Ema qesed ji kafetê mukewînatê Sûriyê ye yanî ji Kurda, ji Ereba, ji Siryaniya, ji Eşûr çi mukewînatê hebî îro kesê wanê îro hevalê wa xortê wanê di nav qesedê de hene. Wextê îro qesedê kar û xebatê dikê, wextê şer dikê îro ne Şer weke gotî ji cimî gelê Sûrî re dike. Ji ber ku hedef jî niha gelek jî meselen dîayet li ser me têne gerandin û û teqîmê şaş têne danîn ino Qesed dixwaze meselen teqsîmekê Sûrî de bike. Bileks Qesed dixwaze hedefa Qesed yekîtiya gelê Kurd e, yekîtiya gelê herêmê ye, yekîtiya kafet mukewînat e, yekîtiya wehdet al-aradî Sûrî ye. Li vê dî em vê nuqteyê de dijwê em şaş neçin. Û tiştê teqîmê li ser ma uslûbê herba xas ser me tê meşandin merhela niha de îro ev e. Çi de heye jî îro meselen em bêjin em werin ser mefahîmê dewleta tirkî. Dewleta tirkî îro dixwaze meselen wedak Sûrî de nîzama Sûrî, nîzama Be'sî, nîzama Şofînî çû wê çi kir esen dest şer kir. Dirya kî re dirya murtezeqê me de re. Dirya murtezeqa de murtezeqatê xwe Li hemberî kê dane şixwendin? Hemberî quwatê me yê eskerî, quwatê me yê eskerî di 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 çi de mutemesil in? Di Qesadê de. Îro Qesadê em piştgiriya Qesadê dikirin ji ber em zanin hebûn û nebûna me îro di vê xeta he de ye. Teban bi bi seda şehîdê me jî bi hezara şehîdê me jî hene me xwe li ber vê erdê de daye. Em ti car tinazê ne ji mebadê xwe dikin ne ji Ne ji tiştê ku em tiştekî ser xwe ferd qebûl nakin. Êla li gorî mesleha vî gelê ha, vî miletê ha, vê şoreşa ha, vê tenzîma ku îro qesadê kar û xebatê dike ji bo vî miletê gel milet hemû kî. Di vir de dê jî nuqtan hene meselen gelek muamare jî li me têne kirin. Ew muamarê hanê îro di çi de têne Têne pûçkirin di di muqawema Qesedê de. Qesedê jî em bêjin de'm û teîda Qesedê ji ku ji gel e. Gel yanî quwatê muradif jî ji Qesed re di nav me de ke gel heye. Meselen hîmayeta hîmaya cewherî îro kar û xebata xwe dike, tenzîma xwe ava dike, tedrîba xwe dike ser herb herb sewrîye tewîlet el emed tedrîba milet sîlah dike. Ev miletê hanê îro ji cemîê meselen ji me ji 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 va weke gotî ji va herêmê hanê bi yanî berê xwe didê agir û diçê. Berê di Efrînê de jî wilo çêbû bes dewleta Tirkî ew qesf dikin. Îro niha bi bajar bajar îro berê xwe didine weke gotî Seda Qereqozat û didine Seda Tişrînê ji bo ku ino ev Hîmayet û de'm û te'îd jî ji vê ji ji Qesadê re. Qesad Qesad jî îro em bêjin ne ne însan ne adî ne ne. Yanî wextê teknîkatê Qesadê îro herba ku îro dibêjî bi zanebûn dikê. Û qiyada me jî îro îdare dikê bi zanebûn îdare dikê. Ne weke berê meselen uslûbê herbê jî hatiye naskirin, teknîkat ne gelekî xwe didine meşandin, şerekî xwe dikin. Bi nisbet va şerê dî şuheda kêmtir in ji va merhelê em tê re derbas bûn. Ew jî hemû bûne tecrîbe ji Qesad re û bi vî rengê henê Qesad jî kar û xebata xwe dike û em pê re alîkar in heta bi talî jî. Di dawî de peyama we, peyama we ji bo tevahî cîhanê ku bêjin bendava Tişrîn, bendava xelkên herêmê ye, divê ku dagirkeriya Tirk êrîşê xwe ji bo wê rawestîne. Wextê em bên em piçikî paş de jî vegerin. Em îro li mezêne li binya tehtî berî berî ku nîzama Sûrî, nîzama Faşî, nîzama Be'sî herê di vir de cimî'ê binya tehtî îqtîsad hemû demirande. Mane ew li wir şerê Qesedê dike li vê dê darba li milet jî da. Ji ber milet jî tecwî'ê de derbas dibe. Îro jî em bê seda tişîr meselen îro weke gotî kerafahîke ji aliyê kehrebê ve û avê ve weke meselen meseleyê elok wextê di av ser hesekê qut kir dixwazê niha kehrebê jî ser gelê me hemûkî qut bike yanî. Ser vî aliyê de jî em jî em heta talî jî em bi qesed re ne hereke teşabukiya bi rastî jî heqîqetek ku ne em hemû jî qesed in. Em hemû xwe heleketeke teşa bikîn di qaba qesad û milet de heye. Tu nikarî hevdu ji hevdu fesil bikî. Ji ber ev qesadê hene cizek ji vî miletê ye. Ev milet cizek ji qesad e. Em dikarin vê bêjin yanî bi rastî jî. Nuqtayek heye meqale ku li ser qesad me bi erebî jî daniye. Hûn dixwazin ez ê wê jî bêjim. Bes bi nivîsandin min daniye. Hindik e jî. Ez ê wê jî meselen. Ji ber meselen ser meselê ke miletê Rojava, em ê bi erebî jî bêjim, ji ber weka Nehnu ke şe'b Rojava ve şimal şerq Sûriya ne'tez ve neftexir bi quwatina eskerîye Qesed el-munezzema ala mistewa refî'in min el-indibat wel-mudareba ala muxtelef el-tektikat we-teqeniyat zat el-te'hîl el-ilmî wel-akadîmî bima yetenaseb ma'a el-qewanîn wel-mewasîq el-dewlîye setekûn Qesed. الضمانة الحقيقية القادرة على الزود عنا وإثبات وجودنا كشعب قدم تضحيات كبيرة يستحق العيش بكرامة وبناء مستقبل مشرق ومشرف. Em dikarin vê sax bê, em dikarin vê ser Qesad bêjin û hê jî em dikarin bêjin gelekî jî ewla sax bê. Gelek spas. Destê te sax. Spasiya we dikim. Ser çava. Merhaba Sera. Ehla wesehla. Dest pê kem te nas bikin. Valentina Ebdo, endama Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD. Yanî ji xwe niha dava mijarê me de jî Li Bendava Tişrîn, Pira Qereqozaq şerekî giran tê meşandin. Li wê deverê şervanên Qesedê, YPG, YPJ parastina bendavê dikin. Li aliyekî din xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê li wê deverê ne. Li wê dekê banga parastina an jî parastina bendavê dikin, banga rawestandina êrîşan dikin. Wekî xelkên li vê deverê peyama we, piştgiriya we ji bo van şervanan çi ye? Rast e, piştî rûxandina rejîma Be'es, rejîma Esed li Sûriyê, li her derekê ewlehî hat çêkirin hinekî. Lê wek ku em dibînin hêzên dewleta Tirk ya faşîzm ev fewdê heyî, ev fetrê hikmê întîqalî îstiglal kir û êrişên xwe li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hîn zêdetir kir ji bona hedefên xwe, xeyalên xwe ya esmanî pêk bînê û îradê gel bişkînê. Ew dixwaze bi vê êrişna ne tenê îradê gelê Kurd ew gelê Kurd tine bike, dixwaze gelê Sûriyê bi giştî jî di komkujiyan re derbas bike û gel tine bike. Ji bona wê ev rûxandinê ku hatiye çêkirin ji bona me wekû gelê Sûriyê derfetekî dîrokî ye. Dibe ku piştî ev rûxandinê hatî çêkirin em wekû gelê Sûriyê em wekû sîstemê berê qebîl nekin, sîstema dewleta qewmî ê ku gihîştiye îştiye em bigihîjin vê rojê û wekû em dibî me didît jî rixmî ino rêveberiya xweser pir hewl dida sîstemekî demokratîk, tehewilekî demokratîk çê bike wekû çawa em di herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de me jiyan dikir ji 2004 heta rojê îro bi sîstemê netewa demokratîk, sîstemê rêveberiya xweser, hemû gel, pêkhateyî, tawaîf me bi hev re jiyan dikir û sîstemekî hemî gel jî qebîl dikir heta rojê îro me dixwest ew sîstem bibe giştî û li Sûriyê jî were meşandin lê rejîmê Be'es sîstemê Esed ev qebîl nedikir. Her tim dixwest wekû sîstemê berê 2011 jiyan bike sîstemê dewletê qewmî. Ser vê esasê me dî di dew du roja de hat hilweşandin ji ber ku îsrar dikir di wê sîstemê de û ew sîstema êdî têrê nake têkeve xizmetî gel. Ji bona wê jî ev hat çêkirin. Li ser wê esasê dibê em wekû gel em Sûriyekî demokratîk bi hev re ava bikin. Hemû gelên Sûriyê bi hev re bi hemû pêkheteyên wê em bi hev re ava bikin û em jiyanekî azad û demokratîk ava bikin û em bi hev re ev êrişên ku li ser me tê meşandin em qebîl nekin. Ev êrişên dewleta Tirk ya faşîzm û em nehêlibin ku xeyalê xwe pêk bînê û heta rojê îro jî me neîştî pêgînê xeyalê xwe ji bona wê her diçê bi hemû çekên giran jî êrişên xwe dimeşîne wekû te gotî li Seddê Tişrîn bi hemû çekên giran didê meşandin ji bona ev berxwedaniyê dîrokî li wir tê meşandin tine bikê lê wekû me dît jî wekû gel. Rojê yekê jî em tevlê em tevlê qafîlê bibîn û em çûn sedê jî em hazir bibîn. Yanî çiqas me digot ino berxwedanîkî dîrokî tê meşandin li wir lê ne wekû em bi çav bibînin. Ev tişt bi rastî jî me bi çav dî, ne tenê berxwedanîkî dîrokî li wir tê meşandin, berxwedanê hebînê û tinebînê li wir tê meşandin. Berxwedaniyê rûmetê li wir tê meşandin. Hêzê me ruxmî hemû çekên giran û êrişên giran li ser wan tên meşandin lê dîsa jî Li ber xwe didin, bi hemû hêzê xwe û bi hemû îradê xwe li ber xwe didin û gavekê şûnda narin. Ji ber ku zanin gel li pê wan e. Ji bo wê jî ji ber ku zanin gelê hêzê wan gel e yanî. Li ser wê esasê jî demê gel çû derê her çûn manewiyetê wan xurtir bî û hêzê wan xurtir bî yanî. Yanî çiqa bibe ev sîstemê şerê gelê şoreşgerî ye, ev stratejiyê şerê gelê şoreşgerî ye. Demê gel û hêzê leşgerî ji hev qut nebibe bi hev re bibe yek, Ev şerê gelê şoreşgerî ye. Gel piştgiriyê hêzê xwe bike û hêzê me jî ji bo gelê xwe ti carî şûnda nare, her diçe li ber xwe dide ji bona gel jî yanî hîn bi hêztir bibe. Li ser vê esasê ev hat meşandin li Wderê. Bi rastî gelê me ji li derê berxwedanîkî dîrokî didê meşandin. Rixmî ino dewletê Tirk û çeteyê wê hewl dan gel bitirsînin ji bo vegerin. Li derdorî gel hemî lê dixistin û him li qafîlê jî xistin. Lê eksî wê me dî gel xwedî îradekî pir xurt e, berdewam kir û bi meşê jî yanî rixmî pir meşiyan jî xwe gandin sedê û li wir jî munewebe jî heta rojê îro jî berdewam e. Em dibînin moralê gel çiqo bilind e. Bi rastî mero moralê jî jê digire û çi warê xwestin jî zeten gel hazir e ji ber ku gelê me gelekî birêxistinkirî ye, gelekî perwerdekirî ye û bi hêzê xwe heye. Ji bona wê jî dibin çi warê xwestin ji bo hêzê xwe em ê bikin. Ji ber ku demê tu xwedî hêzekî xurt wekû Qesedê bê, zeten tê di milî siyasî jî xurt bê û tê di milî rêxistinî de jî xurt bê. Ê ku dêlê em di milî siyasî de jî hebin û xurt bin, di milî rêxistinî de jî hêzê me yê Qesedê ye. Ser wê esasê dibê em hîn zêdetir piştgirî bikin û em bi şerê gelê şoreşgerî û parastinê taxên xwe û tevlîbînê hîn zêdetir bikin ji me tê xwestin di vê demê de û em hîn jî kanibin wek me gotî hêzê xwe meztir bikin û ferehtir bikin û em xwedî lê derkevin û munawebetê me jî li wir berdewam bin ji ber ku wekû me gotî serkeftinê me bi şerê gelê şoreşgerî ye. Serkeftinê me bi yekîtiyê me hemî gelan bi hev re ye û em ê vê berxwedaniyê xwe jî berdewam bikin. Gelek spas bi te. Spas ji bo we jî. Belê temaşevanên Rojava TV, temaşevanên bernameya Dorbîn îro ev gerra me di nava komînên bajarê Qamişloyê de bûn ku bi armanca piştgirîdayîna şervanên niha li eniyên şer li para Qereqozaq û Bendava Tişrînê peyamê didin cîhanê û wê yekê dibêjin ku Bendava Tişrînê û para Qereqozaqê yên gelên Sûriye û gelgên Bakur Rojhilatê Sûriye ne. Ji ber ku pêdiviyên sereke yên jiyanê ji war dabîn dikin wekî av û kehrebeyê. Ji ber vê yekê wê peyamê didin ku gerek dagirkeriya Tirk û çeteyên wê êrîşên xwe li dijî Bendava Tişrîn û para Qereqozaqê rawestînin. Her wiha bi şerê gelê şoreşgerî jî ew piştgiriyê didin Qesedê. Bi avakirina tabûran di nava tax bajaran de wê yekê dibêjin ku bi şerê gelê şoreşgerî em ê parastina mal, tax û bajarên xwe bikin, her wiha em ê piştgiriya zarokên xwe di nava eniyên şer de bikin. Belê temaşevanên me li vê derê bernameya me bi dawî bû heta xelekekê din bimînin nava xêr û xweşiyê de.